Kelejaniya gulê di rûyê wê de xuya dikir. Bawer nedikir ku dawiya heftiyê were. Ji ber ku bavê gulê jê re gotibû dawiya heftê sürprîzekî min ji te re heye. Axir roj li rojan dibe mêvan û dawiya heftê jî tê. Gulê sibe zû şiyar dibe û li benda bavê xwe dimîne. Li ser taştê bavê gulê jê re dibêje. Gulê can, ka xwe amade bike, ez û tu em ê derkevin derve. Em ê biçin cihekî gelekî ku tê jê hez bikî. Gulê piştî taştê bi lez û bez amadekariya xwe dike û derdikevin derve. Gulê gelekî bi kelecan e. Bavocan, ev der ku der e? Ev der pêşengeha wêneya Mehşeref Kurdistanî ye. Ango Mehşeref Erdelanî ye. Mehşeref Erdelanî kî ye bavo? Di wê navberê de wênesazê ku pêşengeh vekiriye ber bi wan ve hat û got: Merheba keçika şîrîn. Heke tu bixwazî ez ê ji te re behsa Mehşeref xanim bikim. Serçavan mamoste, ez ê gelekî kêfxweş bibim. Wênesaz dest bi axaftinê kir û got: Mehşeref xanim li bajarê Sinê li Rojhilatê Kurdistanê di sala 1804 da têdinê. Sinê wê demê paytexta Mîrektiya Erdelaniya ye. Bi navê Mestûre Kurdistanî jî tê naskirin. Jineke helbestvan, dîroknivîs û nivîskar e. Mehşeref xanim li gel helbestvaniya xwe jineke bihêze jî. Di jiyana xwe de 20,000 beyt bi zimanê Farsî û Kurdî nivîsiye. Lê mixabin dîwana wê ya helbestan bi sedema pirsgirêk û qeyranên di nav Mîrektiya Erdelanan da wenda bûye. Hecî Şêx Yehya hewl dide ku beyt û helbestên Mestûre peyda bike. Lê tenê 1000 beytan berhev dike û bi navê Dîwanî Mehşeref Xanimî Kurdistanî li Tehranê di sala 1925 de çap dike. Digel helbestvaniyê wek dîroknivîsekî pirtûkek bi navê Dîroka Erdelan jî nivîsiye. 12 ilm qedandiye. Mehşeref Xanim di sala 1848 de hîn di 44 saliya xwe de li Sinê diçe ser dilovaniya Xwedê û li wê derê wê spartine axê. Mehşeref Erdelanî mînakeke pir muhîm ya dîroka me ye. Gulê gelek spasiya xwe ji wênesaz re got û soz da ku ew ê bêtir li ser Mehşeref Xanim lêkolînan bike. Gulê bi vê sürprîza bavê xwe gelekî şad bû. Xwe avête stiyê wî û wî maç kir. Spas bavocan, te ez gelekî kêfxweş kirim. Ez bi vê pêşengehê gelekî tişt fêr bûm. Gulê û bavê xwe bi kêfxweşî vegeriyan malê.